Cem Birêz Ehmed dest pê dikin. Birêz Ehmed hevdema te baş be. Pirsyara yekê gelo çi di hevkêşa siyasî ya deverê hatiye guhertin da ku dest bi dirustbûna nêzîkbûnekê di navbera Tirkiye û rejîma Esed de tê kirin di destpêkê dikerem bik. Destpêkê silav ji te re û ji kesê li me guhdarî dike û em hêvî dikin rojê rojê miletê me tev de xweş bin. Xwişka Delal ez dibêjim belkî bêtirî carekê li ser li ser vê li ser vê mijarê wilo me bersiv dayî û niha jî ez xwediyê wê baweriyê me ez dibêjim ev nîzamê li Şamê Ji 2011 û vir de ev karê xerab ku kiriye bi miletê Sûrî bi, çi bi berambîla bi, çi bi kesê xistî hepsa, çi kesê penaber bûye. Ev eziyeta mezin ku bi miletê Sûrî kiriye, ez dibêjim ev nîzam wek cêr dibêjin faqidî şer'iyeyî kes nikare wî tehîl ke nû Vegere li ser nigê xwe û destê xwe û Sûriye bi tevayî wek berê ku îdare dikir bike. Bi me ev ji xwe cografiya Sûrî piştî ev ev ezma Sûrî ji 2011 û vir de bû cografiyek vekirî. Yanî em vegerin ji 2011 heta 2015 bi şiklekî bû, berî 2015 piştî 2015 bû bi şiklekî dîtir, derbasbûna Rûsa gelek muadele hat guhertin û bi me ji roja ku Rûs destê xwe daniyê ew derbasî xaka Sûrî bûye, hemek wê wehîd heye û vî nîzamî bi rêk û pêk bike û li ser hukm bihêle. Fe ev tişta vê dawiyê ev teqariba ku di navbêna wan û Tirka de û li ser elamê bi me ez dibêjim me got xaka Sûrî bûye wek vekirî vekirî ji ecendata re ji gelek dewleta re xaseten ev dewletê mezin ê zulhêz çi Amerîka be çi Rûs be çi Ewropa be Brîtanya be Frensa be evana tev dê rola wan di di xaka Sûrî, coğrafiya Sûrî heyî bi me dewletek û li du dewlet bi tenê nikarin vî mewdûî çareser bikin. Bi hacetê tefahumek am çêbibe, yani tefahumek dewlî, iqlîmî li ser vê helê. Ez dibêjim ev tişta ku tê kirin wê nebe. Di destê welatên zilhêz de ye. Ji ber tu erdî tune, tu tiştekî ino ez bêjim ew ez tekîd kim, ew ez baweriyê xwe ez bêjim wê li ser erdê terceme bibe, ez dibêjim wê bêtir nahiya îlamî be û ev dixûtatê diwelî ne. Yanî Tirk laebekê, Amerîkan mewcûd e, Rûs mewcûd e. Ji xwe mêvanê me birêz Merwan jî tekez kir û gelek alî û şirovekarên siyasî jî dibêzin dibêjin ji ber hilbijartinan Tirkiye rij de li ser nêzîkbûna li gel rejîma Esed û pêwîstiya wê bêhtir ji rejîma Esed heye ji bo vê nêzîkbûnê. Dixwazim nerîna te û şiroveya te li ser vê yekê bizanibim. Gelo bi şert û mercan rejîma Esed razî bibe Tirkiye? Heta çi radeyekê wê razî bibe û qebûl bike van mercan? Coğrafiya Sûrî bûyî mil'ebek gelek le'eb tê hene. Ne le'ebek û ne dudoyê û ne sêyê vekirî. Ji ber vê bûyî wek em bêjin dewletê mezin evê ku rola wan di ezma Sûrî de dibê her yek Yanî tişkî ji hevdû dixwazin di riya hinek tişta wilo dixwazin heke di riya elam re bê heke di riya ew ê de bê ev dixotata li hevdû dikin. Bi me ev tişta ku anha eva ku ev teqariba û û di navbêna her du nîzama de û li ser ê me ez bêtir ez dibêjim wê li ser elam bê. Tu erdî û tu tiştekî wilo ez bêjim ino wê bivê Ez bi xwe wilo ez ne ji wan ji wê ji wê ji ensarê wê fikrê me ez dibêjim zirûf û tişta ku îro di bin destê Tirka di xaka Sûrî di bin destê Tirka de bêtir e ku ino û belkî wedî jî do wezîrê xariciya Sûrî ku wela em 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 ê yanî wê civata me çênebe heta ku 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 Tirk ji erdê Sûrî xwe nede alî. Di cî de wezîrê xariciya Tirkî ku wela ew civata me ku elesas em nêzîk bikin yanî tecîl bû. Bi me yanî tiştê di orta her du nîzama de û tiştê ku li ser saha Sûrî tev di mewcûd û em roja rola Amerîkana ji bîr mekin. Amerîkan ji isbuekê û deh roja vir de lehca wê baş hatî guhertin nisbet nîzam û tehîla nîzam û dijî wê divê em kî bixwaze, kî kar bike, kî alîkar be ji bo vegera vî nîzamî em ê didê wê bin û em ê ne alîkar bin. Û ez qane im temamen tişta ku Amerîka jê ne razî be wê kes nikare bike. Fe min di gotina xwe destpêkê ji got niha jî ez tekîd dikim cografiya Sûrî bi hacetê tewafiqek am çêbibe, tewafiqek dewlî, iqlîmî zaid îrada miletê Sûrî. Em ji bîr nekin miletê Sûrî bi rexm îro wed'î wî lewazê, baş êşiyayî, baş teebî lakin Ew miletê ku derket kolana û heta weke îro bi xwedî qenaet û bawerî dozeke wî heye. Hîn li dû wê doza xwe ye. Ew doz neçûye. Ê miz ebeden ez ne ji ensarê ku ez dibêjim ev tişta di orta Tirka û Sûrî de li ser îlam wê li erdê terceme bibe. Ez dibêjim hîn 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 gelkî zûyî ji vê meselê re. Bi ekîd ez jî ez jî wek heval dibêjim Amilekî daxilî heye, mesela întîxabata û Hizbul Edale we Tenmiye amilekî wê jî heye. Ew jî dixwaze mesela tişta ku destê muarada di wile li şer'a Tirkî ew dixwaze qiyadayê bike nexêrî bike. Gelo tu çawa helwêsta Amerîka di vê derbarê de tu dixwînî birêz Ehmed bi taybetî ku her car û berdewam tekez dike ku rejîma Esed tawanên cengî encam daye û nabe peywendî li gel rejîma Esed were asayî kirin û daxwaz welatê cîhanê jî dike ku tu carî peywendiyên xwe li gel rejîma Esed baş nekin. Xwişka Delal, ez dibêjim berî vê ez dixwazim ez tişkî bêjim bi nisbet miletê Sûrî. Miletê Sûrî ew ew miletê xwedî îrade û bi qenaet û bawerî da ket kolana û got Sûrî yek e û em azadiyê dixwazin û em wekheviyê dixwazin. Heta weke anha bi rexm Ji gelek îşkaliyat û tişt çêbûn, lakin ew milet lazal mewcûd e, ew ruhê thewrî lazal mewcûd e, milet xwedî bawerî û qenaet in û ev nîzam, ev nîzamekî diktatorî ye, nîzamek faqidî şer'îye ye, ev nîzam dê bê hilweşandin. Heta weke vê lehzê û me dî jî ji çend roja û vir de ev li ser elam ev teqariba ku di navêna Tirka û Sûrî de bi teban bi hebûna Rûsa, Milet derket kolana got em vê qebûl nakin û heta weke vê lehzê ev mistemir e. Ez dibêjim ev milet xwedî îrade ye heta ku hinek kêmanî li vir li derê hanê lê em vê ji bîr mekin em bûsila xwe xwe şaş nekin. Miletê Sûrî mewcûd û em ciz'ek in jê. Em wek miletê Kurd û ez wek bi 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 reya hizba xwe bi bi ew em xwe dibînin ciz'ek Ji vê ji vê ev tiştê ku îro tê kirin di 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 xaka Sûrî de em em dibêjin miletê Sûrî xwedî îradeyê wê ev îrade bi ser keve bi rexm ji gelek kêmanî û gelek zulm û zordariya ku bi serê wî de hatî. Bi nisbet eva Amerîka gelê xwişka delal ez dibêjim li ser îlam îro çend roj baş ev ev mewdû tê tê tedawulkirin û Amerîkan bêtirî mesûlekî li vir li derê hanê dibêjin ino ev teqarub wê nebe û kî teqarubê bike jî em ê em ê bê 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 rol nemînin. Yanî ev wadih e ino Amerîkan vî nîzamî qebûl nake. Amerîka wê rêgirîkirinê lê nêzîkbûnê bike di navbera Tirkiye û rejîma Esed de. Tu carî rê xweş nake ji vê nêzîkbûnê re. Ez dibêjim ez dibêjim ji ber ku ev nîzam bi nisbet Amerîkana raya wê wadih e. Amerîkan dibê dibê ezma Sûrî hel bibe xwediyê bi bi di bin wê qerara duwelî de 2254 ew ya ku wê xelasa miletê Sûrî tê de hebe. Ema ev ev terqîat û min got jî Sûrî bira em baş ev dû fêm bikin cografiya Sûrî ne ne du teref tenê karin tê de tişta bixwaz bikin dibê tewafiqek am çêbibe.